ایرو جبو روژا چارمین هجمارک ji penaberên neyasayî derbasî welatê Meqdûnyayê bûn. Dakoriya xwe ber bi welatên Rojavayê Ewropayê ve bidûmînin. Li gorî hikûmeta Meqdûnya di 5 rojên borî de mohleta derbasbûnê ji zêdetir ji 4000 penaber re hatiye dayîn û beşek mezin ji wan xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê ne. No any help for us. We can't stay in Syria. Ji roja yekşemê ve ku hikûmeta Meqdûnyayê rê da penaberan derbasî axa wê bibin, bi dehan karwanên penaberan derbasî axa wî welatî bûn. Lê derbasbûna wan sînordar e ku rojane beşek ji wan penaberan derbas dibin û ji ber wê yekê jî hin penaber li benda mohleta hikûmetê namînin û bi rêyên din re derbasî wî welatî dibin. Penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriye ku ber bi welatên Rojavayê Ewropayê ve diçin, ji Ezmîra Tirkiye biriya belemekê diçin Yunanistanê û ji wir jî berê xwe didin başûrê welatê Meqdûnya û piştî demekê derbasî wî welatî dibin, da ku ji wir jî biçin welatê Sirbiyayê û hikûmeta welatê Sirbiya jî li başûrê welat ketiye amadebaşiyê da ji bo pêşwaziya penaberan. Li vir ku gundekî başûrê welatê Sirbiyayê penaber tên pêşwazîkirin û di kempeke demkî de tên bicihkirin, heta ku mohleta derbasbûnê ji bo wan bê dayîn. Piştî wergirtina mohleta derbasbûnê, penaber berê xwe didin sînorê welatê Hungaryayê û ji wir jî diçin Nemsayê û hinek ji wan li wir bicih dibin û yên din jî berê xwe didin welatên din yên Rojavayê Ewropayê û bi taybet welatê Almanya. Li gorî amarên hikûmeta Meqdûnya ku di her du mehên borî de navên 40,000 penaber li Meqdûnya hatine tomarkirin ku 3,000 ji wan xelkê Sûriyeyê ne.